Li ser binpêkirinên Efrînê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Comerd Hemdoş, ew jî çalakvan û rojnamevan e. Dema te baş be birêz Comerd. Em ê ji çîroka Mihemed, zarokê bi navê Mihemed dest pê bikin ku ew çîrok û yek ji wan çîrokan e ku bi dehan bûyer li Efrînê wekû çîroka Mihemed hene. Çima heta niha sînorek ji binpêkirinên Efrînê re nehatiye dayîn? Belê wek te daye xuyakirin ev tişt li Efrînê bûye bi taybetî ev zarok ev ne çîrok e ev tawanek ji hezar tawanên ku li Efrînê dibin ji destpêka dagîkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên yên opozisyonê yên bi ser ve heta niha bêtirî sal û kevçend mehan Efrîn hatiye dagîrkirin. Rojane binpêkirin derheqê mafê mirovan li Efrînê tê kirin. Armanc ji van tawanan giştî tunekirina gelê Kurd e li Efrînê ku doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi giştî nemîne Kurd bi taybetî Kurd li Efrînê zeîf bibin. Kurd berê li Efrînê 95% bû niha wek wek em dizanin wek çavdîrê wê dikin rêjeya wan gelekî kêm bûye derdora 35% heta 40% yanî ev jî li wê derê yanî Efrîn xelkê Efrînê xelkê resen Kurdê Efrînê ku berê xwedî vê bajarî bû niha bûne kemîne niha bûye netewekî kemîne piranî wan erebê ji Ğûta û erebê dî hatine Turkmen anîne cê Kurda bi cî kirine. Rastî eger em bêjin Çima sînorek heta niha ji binpêkirina nehatiye dayîn? Eger kî be jî eger kî ev tawan kiribin dê gereke pirsa sereke ev e kî berpirsiyar e ji ber van tawan tawanên ku ev têne encamdan. Heta niha ewqas tawan hatine kirin kesek nehatiye sizadan kesek nehatiye dadgehkirin. Berpirsiyaretî di asta yekê de dikeve stûyê hikûmeta Tirkiyê ku ew hate Efrînê bi navê operasyoneke leşkerî leşkerî bi navê Şaxê Zeytûnê encam da. Lê ev tiştên hatê kirin hemû dikeve stûyê hikûmeta Tirkiyê ku dibê rê li ber van grûpên çekdar bigire. Hikûmeta Tirkiyê li xwe mikur were bêje ku ew hêzeke dagîrker e li Efrînê yan jî ji Efrînê derkeve. Eger li Efrînê wê bimîne gerek bêje ez hêzeke dagîrker im li vê derê wê hingê dibê li gor li gor yasayên navdewletî li gor li gorî pîvanên navdewletî erkê hikûmeta Tirkiyê li Efrînê heye. Tiştên ji hikûmeta Tirkiyê tê xwestin dibê mafê mafê mirovan binpê neke, nêzîkî mal û milkê xelkê nebe, xelkê xelk neyê revandin, xelk neyê kuştin, zarokên biçûk neyên kuştin. Baş e, te jî niha behsa rêjaya Kurdan li Efrînê kir, te got 35% niha bi tenê Kurd li Efrînê mane. Proseya guhartina demografiya wê çawa bi rê ve diçe? Xwedê yanî eger niha bêjin xwe prose çawa ye? Prose bi mesela bi gefa ye. Yanî wextê tu ev hêzên li wir li Efrînê zarokên biçûk digirin, xelkê sivîl digirin direvînin bi para wan berdin heta 2000, 3000 hincaran heta 50,000 dolar jî ji xelkê sivîl dixwazin. Lê pere ne bi her kesî re ne. Aboriya xelkê Efrînê bi rastî gelekî şikestî ye. Debara xelkê Efrînê ser çandiniyê bû, ser mesela zeytûne bû. Em zanin mewsûma zeytûna Efrînê çawa hate dizîn, mewsûma henat bêne dizîn, çilo hate dizîn, her tişt çi mewsûma wê li Efrînê hebe, xelk debara jiyana xwe jê dabîn bike, ew mewsûm têne dizîn. Wextê xelk tê birçîkirin, ev armanca sereke ji wê ye, xelk birçî bibe, xelk ji xwe derkeve bêje em dixwazin ji Efrînê derkevin. Ji ber ku Tirkiye û ew hêzê dî naxwazin ji xelkê bêjin em Kurda bi zorê derdixîne. Ê wextê xelk birçî dibe, xelk neçar dibe pere bi xelkê re tune dabara jiyana xwe bikin. Xelk nikare xwe biparêze, kesekî kesekî parastî li Efrînê tune ye, ewlehî li Efrînê tev de tune ye. Wê hingê xelk bi xwe ji neçarî neçar dibe ev ji ev rewşa mirine mirina bi sax derbas bibin û ji Efrînê derkevin. Baş e li aliyê din yanî ereb, erebên ku hatine bicihkirin ew jî derdikevin yên ku rewşên xwe teswiye dikin bi rejîmê re. Ew prose heye. Ji xwe ereb ne bi kêfa xwe hatin Efrînê heta bi kêfa xwe ji Efrînê derkeve. Yanî bêjin lihevkirineke siyasî hebû, lihevkirinek navdewletî hebû ku ev erebên ji bajarê dî yên ji bin şer derketin hatin bi Efrînê bi cî kirin li wê derê li wê derê bibînin. Ev rêkeftin e. Baş e rewş di nerîna te de birêz Cûmerd Rewş li Efrînê heta kengê dê wiha berdewam be? Belê, Efrîn bi rêkeftineke navdewletî ket wê bi rêkeftineke navdewletî jî ev rewş were guhartin. Heta ev rewş bê guhartin dibê rêkeftinek nû di navbera rêkeftinekî sereke di navbera Tirkiye û Rûsya û Îranê bê kirin ku dawî li vê li vê rewşê heyî li Efrînê bînin. Lê bi rastî niha zehmet e ku em bêjin rêkeftinek nû were çêkirin ji ber heta niha. Ev ev her du her du dewletên yên bin min bi nav kirine zehmet e niha rêkeftinekî nû bikin ji ber heta niha ew bi xwe ne li ser hev in ser bêjin ser mesela operasyonê Idlibê ku hikûmeta Sûriyê behsa wê dike ew jî ew û Rûsya jî yan jî li ser mesela Tirfetê û ew her du bajarokên Şîa Nibul û Zahra yanî ew her du hêz niha bi xwe ne li ser hev in ku karibin rêkeftinekî nû li ser mesela Efrîn yan jî rêkeftinek bi giştî pêk bînin. Baş e divê aliyên Kurdî, rêxistinên mafê mirovan, rêxistinên civakî çi bikin ji Efrînê re da ku ew binpêkirin herî kêm kêm bibin? Rastî na ê tiştê sereke ji van rêxistinan tê xwestin ev tiştê ku li Efrînê tê bên kirin ku bêne belgekirin. Bi rastî belgekirina ev van tawanê jî em dizanin gelekî zehmet e bi taybetî di rewşa heyî ya Efrînê de. Lê ji van rêxistinên ku endamên wan di hundir Efrînê de hene niha divê van tawanan bi rastî binpê bikin ne tenê weke nûçe bînin. Wextê tawanek hate kirin divê ev rêxistinên mafê mirovan li pey wê tawanê biçin, bi belge bikin, bi rastî li gorî li gorî şêweyên hiqûqî ji wan tê xwestin bi belge bikin û radestî aliyên navdewletî bêne kirin. Tevî ku em heta niha dizanin aliyên navdewletî yan jî civaka navdewletî bi xwe heta niha li ber van tawan û binpêkirinên li Efrînê têne kirin Çavê xwe girtine heta na yanî nohazin tiştê li ser Efrînê tê kirin Tirka pê aciz bikin tiştê vê bikin. Lê dîsa jî divê ev rêxistin bi karê xwe berdewam bikin. Eger ne îro be ne siba be wê rojek were yên tawan kirine wê giştî bêne sizadan. Ew rêxistinên ku tu behsî dikî di gihandina êş û azarên binpêkirinên Efrînê û Efrîniyan de ji bo raya giştî bi ser ketin? Niha eger em bêjin ev vedigere ev pêwendiyên derve yanî li gorî ev rêxistinên heyî çiqasî pêwendiyên wan yên derve bi aliyên navdewletî re hene yan xurt in. Yanî heta niha bêjin vekî tenê çend hevdîtin hatine kirin. Çend hevdîtin navber rêxistinên sivîl çi em bêjin li çend welatên Ewropa li hatine kirin. Lê lê ev ev hevdîtin jî bi rastî zeîf in, ne li gorî rewşa heyî li Efrînê ne li gorî wan tawanên ku rojane li Efrînê têne kirin. Erê em dizanin ew rêxistin belkî nû bi nû dest bi kar kirine, pêwendiyên wan zeîf in lê divê asta kar ji vê ji vê xurtir be jî. Çalakvan û rojnamevan Comerd Hemdoş gelek spas ji bo beşdarbûna te.